Temaşevanên birêz li ser civîna di navbera Îtîlafa Sûrî û şandekê ji Wezareta Derve ya Almanya vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê gotûbêj dikin. Birêz Ebdullah hevdema te baş bî spas ku tîro mêvanê me ye. Destpêkê de ger tu hûrguliyên civînê bide me, civîna şanda Îtîlafê li gel Wezareta Derve yan jî şandek ji Wezareta Derve ya Almanya tu bike hûn bêhtir we li ser çi gotûbêjî kir kerem bike. Birêz Ebdullah. Êvar baş. Ser çava gelekî bi xêr. Kerem bike. Sax be. Di destpêkê de yanî ji xwe wek ana te rapora xwe de da xuyakirin rûniştin ew babet tê dihatin xuyakirin babetin dijî meselen me da xuyakirin ji wan re li ser pirsa wan li ser sedema qedexekirina Kongra Encûmena Niştimanî Kurdî li bajarê Qamişlê sedemên wê encûmanê encamên wê yanî me ji wan re da xuyakirin ew jî xalek ji wan xala bû ku di raporê de xuyayî nehatiye nizanim çima. Wekî di belê. Kerem bik mamoste. Me ji wan re da xuyakirin ku yanî tiştê jê tê fêmkirin ji ber qelsbûna bersiva Emrîkanayê bi xwestekê Encûmena Niştimanî Kurdî re em dizanin yanî di dawiya 2019 de biryarek hatibû dan di yanî bi amadebûna Amerîkana û yanî serokê HSD wek garantor ku wê Encûmena Niştimanî Kurdî karibe çalakiyên xwe yê siyasî aştiyane bike bê ku tu ruxseta tu moleta jî bixwaze ji Rêveberiya Xweser lê tevî wiha jî me dî bê çawa qedexe bû ne tenê em bêjin li hola zana gava ku hat veguhestin çû yanî çûn ku rûnên li li ofîsa Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriya li wê derê jî hatin û êrîş kirin û qedexe kirin. Ew jî di du xuya kirin ki Emrîkî qelsbûna wan di vê derbarê de. Yek a di dua xuyayî naxwazin ku hêzên HSD'ê jî yanî em bêjin wan bixeyidînin ji ber di ji wan re gelekî xuyayî pêdiviyê wa pê heye ji bo mesela şerê dijî DAIŞ'ê. A di dua di du xuya kirin ku Yanî ew giringiya diyaloga kurdî, danûstandina kurdî kurdî di navbera encûmenê de û PYD'ê de xuya yê nema yanî xuya ji war nema giring e ji PYD'ê re. Ji ber wê yekê jî Yanî ew xala ku yanî soz dabûn ku wê pêk bînin ew xal têk çû ji ber wê yekê jî mirov dibêje belkî bû gelekî zehmet ku ew navê çi ye ew diyaloga kurdî here serî diyar e ku Qendîl yanî xwediyê biryara dawî û Qendîl jî. Yek ji mijarên ku di civîna we li gel şandek ji Wezareta Derve ya Almanya ew bû ji xwe behsa siyaseta ku ku PYD li Rojavayê Kurdistanê dimeşîn û kiryarên ku ku di derheqê xelkên Rojavayê Kurdistanê her wiha di heqê ENKS û partiyên bi ser ve dike. Te behsa kongirê ENKS yê çaran kir ku rêgirî ji aliyê PYD lê hate kirin. Her wiha kiryar û siyasetên PYD yên din jî. Di vê derbarê de dixwazim helwêsta şanda ku we civîn li gel wê we encam da bizanibim. Nerîna wê derbarî siyaseta PYD'ê ev tiştî û kiryarên ku dike çi ne? Bi taybetî li ser kongre. Bi rastî nerîna wa ewa got yanî spasiya xwe dan ku ser zelalkirina evan zanyariya û got wê rûniştinek me bi Encûmena Niştimanî Kurdî hebe nêzîk yanî li Herêma Kurdistanê û em ê yanî Derbarî wê de yanî me guhdar bikin û ka bê wê çi biryar bên stendin ev bû bersiva wan. Yanî dem nehatî destnîşankirin wê kengî li gel ENKS'ê li Herêma Kurdistanê bicive? Got nêzîk yanî di hidûdê mehkê de. Baş. Birêz ev sebaretî em bêjin rewşa Sûriyê bi giştî yanî ji xwe rewşa Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hatin gotûbêjkirin. Sebaretê rewşa Sûriyê bi giştî û pêşhateyên ku rû didin li Sûriyê her wiha helwêstên ku derdikevin li ser rakirina sizayên bi taybetî ji ber ku we giringî we da vê mijarê li ser rakirina sizayan hinek welatan e dixwazin siza li ser rejîma Esed were rakirin helwêsta wê çi bû? Bi çi rengî hat gotûbêjkirin ev xal? Belê, belê. Ji xwe we got rapora we re hat xuyakirin amade amadekirina Îtîlafê ji prosesa navdewletî re derbarî Sûriyê yanî li gor Kongra Cinêf û 2254 hat destnîşankirin û her wiha jî hat destnîşankirin ku rejîmê ya ku xwe nade ber tu çareserkirinê. Di ewê derbarê de tekez bû li ser berdewamkirina sizayên li dijî rejîmê û ji xwe spasiyek taybet jî ji şanda Almanî re hat dan ji lay Îtîlafê li ser ku ew helwesta wan li dijî ew Rapor navê çi ye? El-Muqerrira El-Dewliye, raportora navdewletî Êlêna Dohan ku Bêlarûsî ye, ew ê helwestek nebaş dabû li Şamê, gotibû yanê em li dijî sizayên navdewletî ne, Xwedê giravî ji bo ku gelê Sûrî zirar lê tê û êşekê dibîne. Lê Elman li dijî ewê yekê derketibûn, gotibû yanî ew siza helbet yanî ji bo ku prosesa siyasî here serî û ji bo ku rejîm xwe bide ber yanî prosesa siyasî û xwe bide ber çareserkirina pirsgirêka ku li Sûrî dibe û Îtîlafê jî ji alî xwe de da xuyakirin ku divê ew siza berdewam bin li dijî çi hêzên ku biyanî bin ku yanî kar dikin bi rejîmê re, têkildar in bi rejîmê re û li dijî wan sizayan kar dikin û çi jî ku kesên Sûrî bin ê ku em bêjin bi rejîmê re kar dikin çi kesayetî û çi dezgeh bin Yanî Îtîlaf û şanda Almanî rêkeftî bûn derbarî ewan sizayan. Baş yanî birêz ji bo dîtina çareserî dîtina çareseriyek siyasî li gorî biryara 2254 yanî Almanya dibîniya baş çi ye ta ku krîza Sûriyê di demek nêzîk de bi dawî were û çareseriyek siyasî were dîtin yanî derengxistin yan jî nedîtina çareseriyek siyasî ji Sûriyê re heta niha Li çi vedigerîne Elmanya? Nerîna wê di vê derbarê de çi ye? Bêguman, bêguman yanî qelsbûna, qelsbûna hêzên navdewletî û civaka navdewletî bi giştî û bi taybetî jî em bêjin ev dewletên yanî xwedî hêz bêtir yanî Emrîkan û Ewropa yanî ew em bêjin wê bandora zêde îro li ser rejîmê eger nekin Naxwewîkî wan biryara biçespîne, ew biryarên ku em bêjin Neteweyên Yekbûyî daye li li gor prosesa navdewletî ku di sîhê Hezîrana 2012 derketî ku du sê xalê sereke tê de ne, divê divê guvaşek xuya û zelal hebe. Lê lê nîrê navdewletî ku îro dinya tev di tê de derbas dibe piştî şerê Rûsyayê li ser Okranyayê bi rastî hinekî sist bûye, hinekî guhdana zêde bi wan pirsgirêkê ku derketiye ji derencamê ewî şerî yanî em bêjin ji lay enerjiyê de, ji lay xwarinê û û nanê yanî piraniya dinyayê ew îro ketiye Yanî nimra yekê de îro guhdana xelkê bi wê yekê heye. Lê Elman û Ewropî tev dijî dibêjin û wiha jî Emrîkî ku em li dijî danûstandinên bi rejîmê re, li dijî rewatiya têkiliyê diplomasî ne ku bi erebî jê dibêjin tetbî bi rejîmê re, em li dijî yanî ew projeya ku jê dibêjin îadet el emar yanî ji nû ve avakirinê. Bê em li dijî wan tevane wek wek guvaşekê wek guvaşekê yanî û zextekê li ser rejîmê ji bo ku xwe bide ber. Wan bendê ku di prosesa navdewletî de hatiye û em jî doza ewê yekê dikin yanî wek îtîlaf wek opozisyona Sûrî lê heta niha ew derencamê wilo yeşkere jî û zelal heta niha nedayê xuyakirin lê her îtîlaf û desteya danûstandinê Heyet Tefawud û em bêjin Lijna Destûrî yanî kar û barê xwe dike ku her û her yanî babeta Sûrî li ser mêza navdewletî bi hazir bi yanî. Belê zor spas ji bo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê Birêz Abdullah Gedo îro di mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.